Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Bi cuda şandeke Hakpar û Hevdîtina Niştîmanî ya Demokrat serdana Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya PDKS kirin. Pêşmergeyên Kurdistanê jimareyek qaçaxçiyên ser bi PKK ve desteser kirin. Careke din şer û pevçûn navbera grûpên çekdar û qesede de li gundewarê Zirgan û Til Temrê dirust bûn. Dubare silav. Şandeke Partiya Hekpar û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dawîn pêşveçûnên siyasî û meydanî yên deverê bê giştî û yên Rojavayê Kurdistanê bê taybetî gotûbêj kirin. Îro şandeke Partiya Hekpar ya Bakurê Kurdistanê bi serokatiya Letîf Îbozdemîr Serokê Hekparê û endamtiya Zana Sazîn Cêgirê Serokê Hekparê û Berpirsê Peywendiyên Derve Ramadan Toson û Remzî Nîcîb û Omer Koş, endamên Encûmena Hevparê serdana Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kir. Şanda Hevparê ji aliyê Doktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Polîtbûroya PDKS û Seîd Omer, berpirsiyarê Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî û endamê Komîteya Navendî ya PDKS û Ehmed Melek û Mihemed Şêrîn, endamên Komîteya Navendî ya PDKS pêşwazî li wan hate kirin. Di hevdîtinê de Doktor Ebdulhekîm Beşar behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê kir ku bi sedema siyaseta pkk û baskên wê gihiştî rewşeke xirab. Herwiha behsa astengiyên PYD li pêşiya dubare destpêkirina danûstandinan dirust dike kir. Latîf Îbo Îzdemîr Serokê Partiya Hak Partiyê di daxuyaniyeke taybet de bo Arkê behsa peywendiyên navbera partiya xwe û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kir û got ku peywendiyê wan dîrokî ne û divê bêhtir wan peywendiyan bihêz bikin. Belê, armanca me me xwest em biraderan ziyaret bikin. Partiya Kurdistan, Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji mêj ve em wekî dost Wekî hevaldost qebûl dikin. Me xwest bi vê serdanê jî ku pêwendiyê navberan Partiya Maf û Azadiyan û Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê nû bibin û bihêztir bibin, biqewîtir bin, xurttir bibin. Em hal li vir hal Kurdistana Tirkiyê, Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriyê, Kurdên Sûriyê partiyekî baş û çalak û têkoşer dibînin. Xwedî dîrokekî kevn e û di gelek xalên azadî û rizgariya Kurdistanê de em dizanin ku em xwedî fikrekî hevbeş in, xwedî fikr û ramanekî hevbeş in û me divê pêwendiyê me yê dostane berdewam bin û xurt. Mihemed Şêrîn endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku yek ji beşdarbûyên hevdîtinê bû ji erkê re behsa naveroka hevdîtina her du partiyan kir. Îro li Nivîsingeha Peywendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye me pêşwazî li Partiya Maf û Azadiyên Hakpar man kir bi serokatiya Mamosta Letîf. Ew ji we berî niha peywendiyên gel me kirin dixwestin dîtinekê me me re bikin. Em bizanin ku nerînê me ê me û li gel wana de çi hene bo xizmeta miletê xwe yê Kurd e. Wana jî heta ew jî nerînê xwe yê dane me ji wed'ê rewşa Kurdên me Rojavayê Kurdistanê de jî çi li Bakurê Kurdistanê çi Rojava û rewşa wana jî li Herêma Kurdistanê dixwestin dîtine nêzîk jî bi hev re bibînin em karibin Di gel yek de em xizmeta miletê xwe bikin de em karin nirînên xwe nîzik bikin ku em karibin ji paşerojê de jî em karibin gelek tiştên mezin yan dîtinên berfereh em bikin ku em karibin xizmeta miletê xwe bikin. Îro şandek ji Nûneratiya Hevdîtina Niştîmanî ya Demokrat li Herêma Kurdistanê serdana Nivîsgeha Peywendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kir. Şanda Nûneratiya Hevdîtina Niştîmanî ya Demokrat li Herêma Kurdistanê ji Serokê Nûneratiyê Salih Cemîl Axa û Endamtiya Nûneratiyê Ebdulqadir Mizûrî pêk dihat. Şanda hevdîtinê ji aliyê Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbûroya PDKS'ê û cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê û Seîd Omer berpirsyarê Nivîsgeha Peywendiyên Niştîmanî û endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê. Herwiha Doktor Ehmed Melek û Mihemed Şêrîn endamên Komîteya Navendî ya PDKS'ê hatin pêşwazîkirin. Di hevdîtinê de dawîn rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û pêşhate û çarenivîsa deverê hate gotûbêjkirin. Rêveberiya Asayîşa Rêbendan ya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir û tê de got ku pêşmergeyên Kurdistanê jimarek qaçaxçiyên ser bi pkk ve desteser kirin. Rêveberiya Asayîşa Rêbendan rûn kirin derbarê desteserkirina jimarek qaçaxçiyên ser bi pkk ve belav kir û tê de got ku rûbirûbûn navbera Asayîşa Rêbendan û çekdarên pkk de dirust nebûye. Piştî belavbûna nûçeya dirustbûna rûbirûbûnê navbera Asayîşa Rêbendan û çekdarên pkk de lê şeva do li ser sê vê mehê, Rêveberiya Asayîşa Bazgehan ango Rêbendan daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniya xwe de Asayîşa Rêbendan got ku tu rûbirûbûnek navbera Asayîşa Bazgehan û çekdarên pkk de rû nedaye, belku ew ê rû da ew bû ku hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê jimareyek qaçaxçiyên ser bi pkk ve desteser kirin. Weke di daxuyaniyê de hatiye ku jimarek qaçaxçî hewl didan alîkariyan bigihêne çekdarên pkk, ew jî ta ku çekdarên pkk ziyanê bigihêne xelkê deverê û Kurdistanê bi giştî. Herwiha di daxuyaniya Rêveberiya Asayîşa Bazgehan de hatiye ku tu ziyanek bi hêzên pêşmergeyên Kurdistanê negihiştiye û tevaya wan qaçaxçiyan hatine desteserkirin. Asayîşa Rêbendan di daxuyaniya xwe de tekez kir ku heta ku hêzên pêşmergeyên Kurdistanê mane xelkê Kurdistanê wê hemîşe parastî bin. Tevaya pîlanên dijminan ku hewla têkdana asayîşa Herêma Kurdistanê didin wê werine pûçkirin. Çekdarên pkk tevaya ecendayên dijminên Kurdan bicî dikin. Berdewam wan pîlanan bicî dikin ku armanc jê têkdana ewlehiya Kurdistanê ye, herweha ku armanc jê ye jinavbirina qewareya Herêma Kurdistanê. Çekdarên pkk bi dehan welatiyên sivîl yên deverên sînorî yên Herêma Kurdistanê û Pêşmergeyên Kurdistanê şehîd kirine. Nêzîkî hezar gundê Herêma Kurdistanê bê sedema şerê pkk û Tirkiye hatine valekirin. Bi girtina dergehê sê malke pêşabûrê krîzên cuda cuda li tevaya Rojavayê Kurdistanê hatine holê û ya herî dawî jî bihabûn û nebûna kwalîtiyan e. Bi girtina dergehê sê malkan pêşhabûr krîzên cuda cuda li tevaya Rojavayê Kurdistanê hatine holê û ya herî dawî jî bihabûn û nebûna kwalîta nan. Çalakvanên Rojavayê Kurdistanê wêneyên nan belav kirin, Tê de diyar e ku nan nayê xwarin û xelkê ku berhemên genimê wan li ser Sûriyê tevayî û welatê derdor têne belavkirin, îro xerabtirîn nan li ser wana tê belavkirin. Ji bilî kêşeya elektrîkê û sûtemeniyê û şekir, kêşeya nan jî hatiye holê û bandoreke xwe yê nerênî li ser jiyana welatiyên Rojavayê Kurdistanê dirist dike. PYD Nerxê nan her dem û demekê bilind dike, ji 150 lêreyî kirine 300 lêreyê Sûrî û wezna nan jî kêm kirine û niha nan bi 400 lêreyî tê firotin. Ji bilî kualîta nan ya ku gelekî xerab bûye, êdî xelk ferq û cawaziyê navbera nanê ceh û genim nizane. Pêkhateyên nanê berê ji genim û madeya xemîrê pêk dihat û niha pêkhateyên cuda cuda ne, weke ardê genim bi rêjeyê 30 li ser sedî û garis 30 li ser sedî ye û kelpek rêjeyê 30 li ser sedî ye û rêjeyê 10 li ser sedî jî şekir û xemîr û madeyên din in. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê nerazîbûna xwe bi belavkirina wêneyên nan li ser tora civakî dane xuyakirin û bi eşkere dibêjin em gihiştine astekî ji jiyanê êdî di navbera nanê cih û genim de ferq û cawaziyê nizanin, êdî tu çareserî li pêş wan nemaye. Dibe yan koçberiyê hilbijêrin yan jî weke bajarê Menbijê derkevine xwepêşandanan. Tê zanîn ku nîvî dahatên genimê Sûrî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji devera ku niha di bin kontrola Qesedê de ye û xerabûna kuwalîta nan û bihabûna nerxê tûrê nan, Her wiha ji ber nebûna genim bûye cihê şermezariyê. Ji ber ku bêhtirîn nivî ji dahatên Sûrî bi giştî ji Rojavayê Kurdistanê ye û welatiyan serbar kir ku ne xemîr û ne jî şîr di nava nan de heye û her ku gilî dikin nan xerabtir û kêmtir dibe. Li ser vê mijarê, mijara xirabiya kualîtiya nan min bi vendariya her yek ji Doktor Ferîd Sadûn akademînasê Kurd û herweha Sebrî Resûl nivîskarê siyasî kiriye zê bira xwe bime cem Doktor Ferîd Sadûn. Doktor dema te baş bê beriya hemû tiştekî dixwazim destpêkê de te ronahiyê bixî ser kêşeya xirabiya kualîtiya nan ji ber çi bi vî awayê halê hat yanî çima dercê kêm e çi kêm û kurî heye heta ku nan bi vî rengî heye xirab derkeve. Ku kes nikaribe ne wî nanê ku derdikeve tê berhemînan bixwe. Êvar baş, spas ji te re û ji bêvanê te mamoste Sebrî Resûl re jî. Gelek spas. Yanî gerek ez ne nerîna xwe bêjim, gerek ez nerîna wa bêjim. Yanî berpirsiyarên ê çandiniyê û ê genim û ê firna wana gerek ez nerîna wana bêjim. Yanî ew nerîna wana dibe weke şehadetekê ji ber tu ji devê wana digire. Yek jê berpirsiyarê çandiniyê û aboriyê mamoste Selman Barudo dibêje ard nemaye û ji ber wilo jî em neçar bûn ku me garsê zer me kir ard û me tevlê kiriye serê sedî yanî rêjeya 20 sedî me garsê zer tevlê kiriye dê ev yek jê û a dîtir jî yanî ceh ji berê de ji xwe ceh ji berê de serê 7% tevlê dibû ana ew rêjeya hanê jî bilind kirine fe ceh û garis hat tevlê kirin lê tiştê xerabê ew tîne ser ziman yanî wek rûpela Guyer de hatiye belavkirin û di rûpela Îvan Hesîb de hatiye belavkirin ew ya dibêje ji ber ke ev garsê hanê di embara de bû ew embarê hanê jî yanî ne paqij bûn toz û icac û qûm wana tevlî bûyî ji ber ke li erdekê hatibû raxistin fe ji ber wilo yanî ew dibêjin ke ev nanê hanê anaka bi vî şêweyê hanê derdikeve bi vî rengê hanê derdikeve ke nayê xwarin Yanî ev ev nanek yan rewşa wî gelekî xerab bû. Ji alîkî din dibîjî ji xwe hevseroka hevseroka aboriyê ew Emel Xizêm nefsa gotina dubare dike û dibêje ge me yanî rêjeyeke digê heta nêzîka çilî tevl û ardê genim kirî hetanê ge ev nanê hanê bi vî rengê hanê derdikeve û em hewl didin yanî wek dîsa Selman Bardo dibêje dibê em hewl didin me komîteke çêkirî grûpeke çêkirî ji pisporan Ji bo li ser başbûn başbûna vî ardê hanê rawestin û karibin yanî hin bi hin kwalîtiya wîna bilind bikin ke bigê astak baş û evna naye bê xwarin. Fe wana rêjmer nehişt ke em bêjin bê çima rewşa nanê me giyayê vê asta xerab yanî ge anaka nema tê xwarin. Ew dibêjin sebeb sedemên vê xerabiya hanê ev tiştê hanê. Lê ez ê lê zêde bikim yanî bi rastî çima wê ard kêm bibe? Çima wê ard, çima wê genim li devera me kêm bibe û em devereke navdar in bi berhemên genim û bi berhemên cehbê yanî. Doktor Ferîd ez ê dubare vegerime cem te ji ber ku em li ser weke ew pirsa te kirî ew bi xwe pirseke cihê giringî ye ji ber çi ard nemêne Rojavayê Kurdistanê lê ez ê niha berê xwe bidime cem mêvanê xwe Sebrî Resûl. Nivîskarê siyasî ew jî bi min re dixwazim derfetê wî jî bidim. Mamosta Sebrî Dembaş beriya hemû tiştekî. Dixwazim destpêkê de komênta te jî li ser wê çendê bizanibim. Ev xirabiya nan weke Doktor Ferîd jî da xuyakirin sedemê wê li ser zarê berpirsyarên PYD'ê. Ji ber çi nan Rojavayê Kurdistanê salika genim, salika genimê Sûrî bi giştî ku nanê Sûrî hemû ji cem ve dihate berhemînan vê rewşa ha gihiştiye. Dem baş spas ji te re û ji mehvanê te kak Ferîd. Mesela ne mesela nan tinê de xweska nan tinê baya û xweska ev nan hene gihaba elif jî heta bes miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bikariyan bi azadî bijîn. Siyasetê PYD em lê lê vegerin ino nan netîcet ji netacê siyasetê PYD ye. PYD roja ku menatiqê Kurdî îstîlam kirin ji nîzama Sûrî bi tîfaqekî marûf li cem her kesekî wa bi dest siyasetekê kiriye ku herêma Kurdî tune bikin, ne tenê nan tune bikin, xelkê wî jî tune bikin, azadiya wê tune bikin. Xelkê ku ez nabînim xerîb ino nan îro ev e. Ez dibêjim hê jî baş e gelekî. Siba hûn ê bibîn tiştine xerabtir. Ew ew PYD ku ya siyase siyasetmedarên Kurd digirê tavêjê ji derveyê sînora yê dîtir jî têxin hepsa de yê ku dema di nîzamê de munadil bûn û kar dikirin ewa binçav dike û bin tezîbê de tên kuştin û xelkê nahêlê xelkê tunnet dike dixwaze bi îbarekê erebî el-qeda ala el-hale siyasiye el-kurdiyê. Fe PYD ku va tişta dike fe wê nanê me jî tune bê, wê kehreb tune bê, wê av tune bê, wê sibe yanî em ê li îro jî poşman bin. Û eva hinê gelek cara hatiye dubarekirin û her salekî li sala borî em poşman dibin. Piştî 2003 yê tê li 2002 yê poşman bî, 2005 yê tê li 2001 ê poşman bî. PYD dixwaze bi şekilekî mumenhec ma tiştek kesên mayîn ji miletê Kurd Sûrî derkevin ji derve. Ve ev nanê hinê muîb e ku heta îro yanî ne tenê em gazinda bikin. Gelek PYD îtîzarekî biqedimîne û xwe ji saha siyasî bide alîkî. Hatiye 15,000 xortê me bin ax kirine, hatine munadilê me hemî ê kirîn hepsa de û ê tune kirîn. Îro Kak Ferîd newêrê di mal de întîqadekî siyasî bide siyasa PYD û ela wê were binçavkirin. Em bêjin nanê me tune û nanê me çima nê qels e û nanê me nexweşk e û nanê me yanî ev netîcek tebîî ji siyasetê PYD îro ser erdê tê marsandin. Belê kak. Dest xweş mamosta Sebrî. Doktor zê veger me cem te. Mamosta Sebrî ez ê dîsa berê xwe bidime cem te bi min re bimîne. Doktor Ferîd em ê bên li ser wê pirsa ku te bi xwe kirî. Ez dixwazim tu bi xwe bersiva xwe bidê. Yanî Devereke weke devera Cezîra Rojavayê Kurdistanê salekê baran nehat, par baran nehat ve hêjna serê distanê ye. Nû ketina sala nû de ard nema. Baş e genim nîne ku bikine ard li Rojavayê Kurdistanê? Min ji te bêje yanî me got ev devera me devereke avakirî ser çandiniyê ye. Yanî tu pê zane rizqê xelkê û qûtê wana li ser çandiniyê bû. Yanî devereke çandiniyê tiştekî sînat li cem me tune bû. Yanî meîşeta me gişta ser vê çandiniya hanê bû. Ji lewra jî yanî dihata naskirin yanî devera me weke yanî parêzgara Hesekê hetanî digiya ber Feratê yanî dihat naskirin ke evaya devereke çandiniyê yê Sûrî bi xwe yanî rêjeya aboriya Sûrî 45 serê sedî li ser vê çandiniya hanê bû jî. Di dema berê di dema dewletê de yanî nemaze di dema Yanî Serok Hafez Esed ew înan tim yanî embarên stratejî di hiştin têra pênc sala. Çixwe ge em lê biner yanî anaka di salên çûyî de yanî parêzgeha Hesekê tenê rojane 600 ton ard jêr divabû ji bo ku karibe yanî xelkê binan bike. Bes parêzgeha Hesekê tenê yanî yanî parêzgeha Hesekê di mehê de Wê pêwîstiya wê ne bi 20,000 ton hebû ji bo ku karibin nan têra xelkê bike beriya ku ev penaberên ku hatine warekeyê ku hatine vê parêzgeha me. Yanî di anaka ku tu bihesibînê gerek anaka mehane zêdî 30,000 ton ji me re divê ji genim hetanê ge nan têra xelkê bike. Ne sala şû a beriya wê ne 2020 a de yanî saleke baş bû yanî şewitandin ji wan jî çêbû lê baş bû genim giya yanî rêveberiyê 750,000 ton genim kirî û dewletê 290,000 ton genim kirî yanî dora milyonekê hat. Yanî ev milyona hanê gerek bihata yanî wê têketa mexazinê wana de gi têra du sala sê sala çar sal hesabê xwe kirbana gi banan nayê. Ev du sal banan nayê ji xwe wê ew ew germê hanê yanî gerek aneka li ber desta ba lê mixabin rêveberî ew germaya firot. Yanî ku hûn bala xwe bidinê dê tiştekî balkêş jî yanî wezîrên wana yê çandiniyê bi xwe Selman Barûdo beriya demekê got yanî mexzûnê me mayî 200,000 ton mayî dîsa jî em e li Xizêm ava dubare kir mexzûnê me 200,000 ton mayî. 200,000 ton piştî ya du meh tê neçûn û got yanî dîsa derket ser ragihandinê dubare kir got mexzûnê me têra du meha nake yanî ne 200 ton e 20,000 ton e. Ve ev genmaya çû kudekê digere kiştibana di roja îro de giyane astakê ge ew ew genim nema genim îca di embarê wan de di sewamehê wana de nema man mecbûr îca ge garis bînin ya ge ceh bînin tevlê bikin hetanê ge nan ew dibêjin ha hetanê ginan têla têla xelkê bike. Ji xwe her û her nikarin ji derve bînin ji ber yek jê ev cezayên Amerîka danîne ser Sûriyê yanî Qeyserê ji xwe Sûrî nikare genim ji derve bîne. Rêveberî her û her ji xwe nikare ji ber sînorê wênan giş girtîne û dorpêçkirîne û nikare bi şêweyeke fermî genim ji derve bikire. Wê genim ji me re ji ku derkeve eman bê genim giwilo bimîne yanî em li ser vî halê hanê bînin vî çilê hanê jî bera mehek di duê dijî genim têra me bike jê pê di genim namîne nan jî namîne li devera Rêveberiya Xweser Rojhilatî Feratê. Gi Rûs alîkar bin me re ji xwe Amerîka 3000 ton dan ji bo bizarê ew têra tiştekî nekir. Ji ber parêzgeha Hesekê tenê hewceyî 75,000 ton bi bizir hetanî gi xelk çandiniya xwe bike. 3000 ton ji me rê kirin wê têra çi bike yanî ev ya. Ve xelkê yanî dikare bêje rêjeyeke bilind ji xelkê erdê xwe neçandine û ji xwe va baran jî nayê yanî saleke zuhayî hetanî anaka ji xwe namîne her û her yanî hetan bigihên havînê genim namîne li devera me. Em ê çawa bikin hetanî anaka ti. Çare jêr dananîne ge bêjin di mehê bê de em ê karibin genim ji ku peyda bikin ji bo ku em karibin ard ji xelkê re misoger bikin ji bo ku xelk bê nan nemîne. Hetanî anaka ti pîlanê wana tune ne derbarê vê pirsgirêka hanê de. Doktor, pirsek di vir de heye, baş e niha genim û ce tevlî dikin û wê kwalîtiyê dibêjin wek ew dibêjin ê baş bikin. Ew bibûre ce û garis tevlî dikin. Ew ce û garisê ku hatî xeznandin, genim li cem te hebû te hemû firotiye rêveberiya PYD'ê wê firotiye hatiye genim ce û garis tevlî dike. Ew ce û garisê têra çend rojî dî bike. Dixwazim bersiva min dê bes heta cara din bibe germe cem te. Mamosta Sebrî careke din berê xwe dime cem te. Baş e PYD'ê ev siyaseta he ku ya li Rojavayê Kurdistanê bi cî dike birçîkirina xelkê Rojavayê Kurdistanê. Di vê çarçovê de PYD çi core pîlanekê li dijî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi cî dike? Siyasetê PYD dewleta Osmanî tê bîra me wextê ji berî 200 sala ew 300 sala heta. Dewleta Osmanî ya Ertuğrul 1700 heta 1800 û heta 1900 jî wê demê tê bîra me. Temamen yanî siyasetek faşil e, temamen bi imtiyaz PYD îdarek faşil çêkiriye Ew ne ne îdarek zatî ew ne tiştek mucerred ez dibînim ino şerîkek şerîkek emnî ye nîzama Sûrî îstiqdam dike pê ji bê pê Kurda tune bike. Ew niha kak Ferîd anîn ziman ino ew qas genimê ku hat û devera me devera genim e. Ez jî kurê wê mintîqê me ev tev de du sal sê salê min e satîn vir. Mintîqa me mintîqa genim e û û Sûrî bikeve di ser wî genimî de diket. Ew qaz ew qaz mentocê dihat kwîdê ve çû PYD firota kî? Wê rojek bê PYD bi eşkera rajê miletê Kurd bikit mîzanê de bifroşê. Pambiyê wê tê firotin, genimê wê tê firotin, nefta wê tê firotin, hemî tiştê wê difroşê. Heta ticareta wê bi DAIŞ re heye, ticareta wê bi nîzamê re heye. Niha Reîsa Muşterek ya Hey'a Îqtîsadî wextê tesrîhekî didê dibêjê em gelek va muwatinê hinê em dilxweşî ji war dibêjin bila gelekî bala wa dûr neçê ino me cîhetin dîtine ku em teze em îstîrad bikin vê evê ha û em zanin ino niha menatiqê Kurdî tev de dorpêçkirî ne. Illa nîzamê dikarê bi nîzamê re bidê û bistînê rojekî tenê jî îdara PYD têkiliyî wê bi nîzama Sûrî re qut nebûne ku îro ketiye di astengiyê de netîca mebera Sêmalka em tev zanin em li netîcê digerin em ne li esbaba digerin. PYD wextê dirajê mecmuek wa ciwanên şoreşger mecmuek tev de ereb in û behsiyê berê ne ew ew Îttîhad Şebîbe Thewre ya Hafzil Esed li Mexbûr ew tê bîrayekî û wa tev zec dike dike di wê sêmalka de netîca wê ji bo wê meberê bigirê. Siyasa PYD Doktor, bibûre mamosta Sebrî, mamosta Sebrî pirsek di vir de ye. Dixwazim bes berçavrûniyekê di vir de zelal bikim. PYD û Qesede di rêya 23 deriyan ve bazirganiyê bi rijêma Esed û grûpên çekdar re dike. Navbera yê bi qaçax yê ku bêjin nîv fermî. 23 dergeh yanî ticareta PYD û bazirganiya wê Bêhtir ji 80 li ser sedî bi dirêya wa deriyan ve ye. Yanî ji ber çi PYD di vir re dixwaze wê bargiraniya ku Rojavayê Kurdistanê çêdibe dike sûncê girtine daxistina deriyê Pêşabûrê. Sedem jê çi ye? Sedem jê bes bidê xuyakirin ino Iqlîm Kurdistan, qiyada Iqlîm Kurdistan qiyana qiyadek yanî wê texwîn bike. Wa pîs bikî. Em em tev zanin heta wextê DAIŞ mewcûd Reqayê de û Dêrezorê de û menatiqê dîtir jî ê deverê heta Kurdî jî ketîn tê de. PYD ticareta wê rojekî tenê jî heta DAIŞ re nesekiniye. Ticareta DAIŞ bi nîzamê re nesekiniye û ticareta wê timî bi we re berdewam e ji roja ku PYD hatiye visîlem kirî heta îro. Ema wa ew hicetê hinê çêkirin û ew kesê herêkirin Sêmalka ji bo bêjin Qiyada Iqlîm Kurdistan rûrej bikin li ber miletê Kurd. Lê eva hinê her kes dizanê û divê her kes bizanê ino ez ne mujamela Qiyada Iqlîm Kurdistan dikim. Qiyada Iqlîm Kurdistan îro dorpêçkiriye ji DAIŞ, ji PKK, Hizb el-Umal Tirkî û ji DAIŞ û Heşd Şe'bî û ji gelek û ji Îranê û ji Tirkî jî heta. Bes ev dorpêçkirina hene ji bo vê ev weka dibêjin ev buq'a hene ya cografî ya ku tê de nefesa Kurdî heyî wê nefesê jî tune bikin. Ji bo miletê Kurd tune bikin. Îro miletê Kurd tişta tê de rihnî mayî. Di rewşa Kurdî de Iqlîm Kurdistan maye û ku werin vê Iqlîm Kurdistan jî tune bikin ev qeda ê ser miletê Kurd dikin û ev hedefa dewleta Tirkî ye û ev hedefa dewleta Îranî ye edewatê wa Hizbul Umal li Tirkiye û PYD fir'ek ji Umal li Tirkiye. Mamosta Sebrî dubare vegerme cem te min re bimîne. Doktor zê bê me cem te careke din berê xwe bidime cem te. Yanî di vir de em bêjin ew cew garisê ku tevlî Erd genimê mayî erd dibe erd. Yanî heta çiqas diyê têra xelkê bike. Piştî ku ew erd dawî werê nemênê û weke ku PYD dibêje het ji hemû aliyan ve bazirganî pê re nayê kirin. Berê Kurdan ango çareserî çi ye berî hemû tiştî? Bine yanî ez ji te re bêjim Bê çawa di sala 2020 de piçikî dinya baş bûye. Henê piçik berhemên genim û ceh hebûn. Di sala 2021 de ji xwe baran nehat 450 hezar hêktar xelkê êgê ne avdayî yanî jê dibêjin ê belî. Êgê bi êg li ber ava baranê şîn tê yanî 450 hezar hêktar ji ceh mir tiştik neda. Û 400 hezar hêktar ji ê genim êg nehatibû avdan mir û ti berhem Neda tiştê mayî 120 hezar hêktar ji ê avdayî mabû ew jî li dora Feratê û li aliyê Dêrikê nêzîkî Dejlê wan deran û ê gibîrên wan a hebûn. Tiştê ke hat çinîn ji ji genim 300 hezar ton bû û tiştê hat çinîn ji ceh 40 hezar ton bû. Û ca garis li ku dimîne? Garis ji xwe her û her tê avdan yanî jî garis bê avdanî çênabe. Ji xwe li devera me garis naçînin. Yanî aneka garis li ku tê çînî bêhtir li aliyê Nisêbînê tê niştin ser hêla Ava ceqceqê wê dekê tê tê çandinî û li ser re hêla Feratê û nêzîkî Dejlê li wan dera yanî em karin bêjin yanî tiştekî gelekî hindik ji garis tê çandinî di hundirê parêzgeha Heseke hetanî digiye Dêrê û Reqayê. Garis li cem me gelekî hindik yanî nagê 10,000 ton tiştekî tê çandinî li ser Feratê û li aliyê Dejlê. Wê têra çend roja bike gava ke ez dibêjim yani yanî ê ê Di sporên çandiniyê û êg li ser firna disekinin û ser nan û genim û ard disekinin, ewana li gor salê çû yanî li gor sala 2010 a di mehê de di mehê de 20,000 ton ard ji muhafeza Hesekê tenê re divabû yanî gava gemşerê 20,000 ton ard divabû û em dibêjin yanî tiştê gi aneka li cem rêveberiyê heye jî garis 10,000 ton e yanî têra nîv mehê dike. Têra 15 roja dike. Ev êna serê sedî bîsta û dibêjin em tevlî vî ardê hanê dikin û serê sedî deh jî ya heft e ji cih tevlî wêna dikin. Gava ge bihesimî ez daxinê vî 10,000 ton berabet bi 20,000 ton yani wê têra mehkê bike ge tevlî genim dikin. Piştî meha dîtir yanî vam em di meha yekê de ne meha di duwa sisiya çara pênca şeşa hetanî meha heşta ge genim tê çinîn yanî heta wî çaxê em ê çilo karibin dubarake jêr bibînin yanî ev germê hanê em karibin misoger bikin em karibin vî ardê hanê Doktor Doktor Ferîd vir de bes pirsek heye. Ew navçeyên li Qamişlo û Hesekê wê bin destê rejêmê de. Yanî nan li wir jî nîne ev xirabiya nan li cem wa jî heye ew çawa xwe birêve dibin. Em bêjin murabbe'e emnî çargoşeyên emnî. Ji xwe tiştekî yanî gelekî balkêş di vê dekê de heye. Yanî hetanî roja îro ardê me yê tê firotin yanî ardê yê di firna de tê tê firotin hetanî aneka dema hikûmetê li ser heye. Yanî aneka ma çima ribtanan bi sêst wereqî bi 50 wereqî yanî firna firna dewletê hetanî roja îro ew kîlwa nan buha nekiriye û nanê firna dijî em jê bê firna sînayê aneka di bin destê rêveberiyê de ye hetanî roja îro rojê 27,000 ton ard ji dewletê jêr dire. Yanî tiştekî digê digê firna sîna û digê a destê dewletê de jî dê di xwe di firnê sereke di Qamişlê de hene. Yanî a gi bin destê hevala de jî ew e jî ardê wê jî ji cem dewletê tê ji ber bi nirxekî gelkî erzan tê hetanê aneka dehm li ser e ji ber û nayê bilindkirin. Nanê dê yek mijare be nanê siyahê ew e ma çima kîloa wî nabûyî bi 1000 wereqî Ji ber awaya yanî ji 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 sûkek azad tê kirîn û tê firotin tona ard di roja îro de li parêzgeha Heseke 500 dolarî ye. Tonayê 500 dolarî ye. Kîlo bide bi hezarî jî pêr nawefe yanî wê tê de bixesire. Lê dewletê çawa kirî yanî dewletê ji xwe yan çargoşiya dewletê tê de yanî tiştekî gelekî hindik tê de ne xelkê de hindik tê de ne. Nanê ge lê dixine wana nanê ge firna dewletê derdixe didin foc û didin matar û didin Çergoşa ewlehî ewa têra wana dike hetanî roja îro nayî nanê wana misoger ji aliyê. Dewletê ve. Yani divê eva tişteke bê xuyanî kirin. Nan hetanî roja îro dewlet pê radibe. Dewlet wî ardê hanê yanî hazir dike ji bo ku bibe nan û xelkê bê belavkirin. Lê dewlet bi xwe ketî astengîkê de ard nema peyda dibe. Ard li cem dewletê jî nema. Ji ber mişter got yani tiştê ku dewletê kir di sala 2020 de 290 hezar ton bû. Wê 290 hezar çer têra Sûrî nake. Sûrî mihtacî salê du milyon ton e hetanê ku têra nanê miletê Sûrî bi giştî bike. Ji xwe wana ribik milyon tenê kiriyê ê di nêzîka milyonekê sê rib milyon rêveberiyê kirîbû lê rêveberiyê erdê xwe firot germê xwe firot. Hetanî anaka ge alîkariya dewletê jî ser me qut bibe yanî ji xwe wî çaxî her û her nan namîne. Baş Doktor Ferîd. Mamoste Sebrîz dubare ber xwe dime cem te. Niha rewş te da xuya kirin. Doktor Ferîd jî bi zelalî li ser nan ha rawesta û hûrguliyê behs kirin ji ber çi nan bi vî awayê ha xirab bû û ard nîne. Bi nerîna te ji rûyê siyasî ve bandora wê çawa li xelkê Rojavayê Kurdistanê bike û di heman demê de encamên nebûna nan weke ku ew dê xuyakirin heta heyveke din bila heyv û nîveke din erd li Rojavayê Kurdistanê hebe lê û piştî wê eger birî rewş ber bi çawa qarekî ve diçê? Taban rewş ber û reşiyê ve diçê kak. Îro şev Ya herî mezin pêşiya rewşa pêşiya Kurdistana Sûrî astengiya siyasî ye. PYD ku ku bivê li vê miletî vegerê ku bivê vê miletî heqîqeten kerameta wê bihefzîne û û azadiya wê bihefzîne hîwara hîwara siyasî ew û ENKSê bi hev re bidin û bistînin û bi lez û bi gelkî zî lez bikin netaijnê û ev milet pê irtiyah çêbê û ya dîtir jî bi muşterek nûkane îdarek muşterek were avakirin û berê xwe bidin çi furesê mumkin berê xwe bidinê de vê miletî temîn bikin wed'ê iqtisadî, wed'ê siyasî ê xedemî çareser bibê. Xeyrî vê rewşa Kurdistana Sûrî gelekî reş e û ber û xirabînê de diçê û ez bawer dikim ino PYD heta îro ne li xema wê ye ku mesûlînê wê derdikevin û tesrîhata didin û em ê di heyvekî de vê bikin û em ê nizam çi bikin û me lijnek çêkiriye û lîcanê wa xilas nabin, ti lijne rojekî me nedîtiye ino netaij anîn dayîn vê miletê hinê heta wed'ê sehî karîse. Wed'ê iqtisadî karîse, wed'ê siyasî karîse. Lîcana wê teşkîl bikin û kenê xwe vê miletê hinê bikin. Nîzama îdara zatî ya PYD nefsê nîzama Sûriye heta nişira cewî de direwa dikê. Baweriya kesekî nişira cewî ya PYD jî nayê. Îro planek li pîşiya wê ye. Bivê bi lez hîwarekî bike ew encûmena kurdî bikin netîcekî bikin helekî îtîfaqek muşterek şamil ser hemî kara heta bîma fîhim karê eskerî. Ew çareser bibe mumkin hel jê re bê deynan. Ji xeyrî vê wed'ek wed'ekê karî li pêşiya wê ji niha heta heyva hefta mûsim nayê heta heyva hefta mentiqa Cizîrê heyva hefta mûsim tê. Ji niha heta heyva hefta hê heft hev li pêşiya wê ne û ku tiştê mewcûd weka tesrîhatê ew didin ku têra mehekî dike manata wê berê me li gelekî astengîkî gelekî mezin e. Gelek spas ji bo akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn gelek spas ji bo nivîskarê siyasî Sebrî Resûl ku min re bûn. Gelek spas. Bi tenê di çar rojan de hejmarek binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine balgekirin û tomarkirin. Di wan çar rojan de heşt welatiyên Kurd li navçeya Raco û Şêrawa hatine revandin, herwiha darên welatiyan li gundê Meydankê şere hatine desteserkirin û birîn û îro jî li navçeya Cindrêsê şer û pevçûnên giran rû dan. Di encamê de heşt çekdar hatine kuştin û birîndar bûn. Sala 2022 yan wekû salên borî bi binpêkirin, zêdegavî û kiryarên nemirovî di dermafê Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê de dest pê kir. Di çarçoveya çar rojan de çendîn curên binpêkirinan ji şer û pevçûnan, revandina Kurdan, dizî û desteserkirina zeviyan, her wiha şewtandina daran û hin curên din hatine tomarkirin. Li navçeya Raco li gundê Hecîka çekdarên polîsên leşkerî girtin ser gundê navborî û du welatiyên Kurd binçav kirin û revandin. ku yek ji wan welatiyekî bi temen e. Her wiha li navçeya Şêrawa jî çekdarên Feylequl Şam girtin ser gundê Fafirtînê. û şeş welatiyên Kurd revandin, çar ji wan ji yek malbatê ne. Tomet her yek e da ku li hember serbestberdana wan gujmeke pereyan werbigirin. Ji bilî revandina heşt welatiyên Kurd li rêbenda gundê Hecîler û Tilsilûrê yê bi ser navçeya Cindirêsê ve di encama şer û pevçûnên giran navbera çekdarên Lîwa El Muhacirîn bi xwe de heşt çekdar mirin û birîndar bûn û rewşeke metirsîdar, girjî û bêzarî li navçeya Cindirêsê hate afirandin. Duh jî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de da zanîn ku tevî muftiyekî giştî hatiye destnîşankirin ku bi navê Şêx Usame El Rifa'î ye, lê binpêkirin, kiryar û reftarên nemirovî li herêma Efrînê nehatine rawestandin. Li gorî rêxistinê eşkere kiriye ku çekdarê bi navê Tariq El Coriyê ku bi Ebû Emmar tê naskirin di rêya çekdarekî xwe re bi navê Ebû Hemze destê xwe daniye ser bi dehan hêktarên zeviyên Kurdan yên xwediyên wan li gundê Meydankê de mane û berhemên wan zeviyan ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne. Heman jî derê tekez kir ku xwediyên zeviyan giliyên xwe li cem Komîta Vegerandina Mafan pêşkêş kirine, lê ji aliyê wan çekdaran ve rastî gefên revandin yan jî sepandina tometa PYD'ê hatine. Rêxistina Mafê Mirovan tekez dike ku beriya niha jî çekdarên navborî destê xwe danîne ser 40 hektarên welatiyên Kurd yên koçberkirî li Şehba û Helebê ku bi wê yekê hejmara giştî digihêje bêhtir ji 50 hektarên Kurdan li gundê Meydankê. Ji bilî desteserkirinê li heman gundî çekdaran bi sedan darên welatiyên Kurd birîn û ji xwe re kirin êzing û bazirganî pê kirin. Niha jî berxwedime cem çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê bi awayekî rasterast bi min re da ku bêhtir li ser binpêkirinên her çend rojên borî anku her çar rojên destpêkê ji sala nû sala 2022 an. Mamosta Mustafa dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji revandina heşt welatiyên Kurd ji navçeya Raco Şêrawa dest pê bikim eger tê ronahiyê bike ser de. Belê mamosta wek niha rapora hatî xuyakirin heşt li gundê Fafirtînê Feyleqê Şam di ew girtin çar ji malbetê kirin Mala Şûtî û du du yek jî Omer Diyab û Casim Qasimo. Muhim heşt hatin girtin sedemê wan yek in hemê binpêkirin girtin tên kirin girtin tên kirin sedemê wan yek in û tohmet jî yek in sedem pere ne îbtîzaz malî madî ye û tohmet Tohmeta wan jî girêdaya wan bi Rêveberiya Xweser a berê PYD ba. Hemî yek in. Ew jî û li Baş e mamosta Mistefa. Gundê Hecîka Niha yanî çarenivîsa wan niha çi ye li ku dirê ne birine ku dirê daxwaza çi dikin heta we serbest berdin? Ew hemî dibin ê niha ê pêpirtînê teslîm şerta eskî kirine. Ji wan tê xwestin kefel madiyê. Kefel madiyê jî ji heyayê hezar têrên Tirkiye. Ev yanî. Ê pêpirtînê. Bibûre mamoste dengê te hate birîn. Belê. Baş e ew darên ku hatine birîn di dema çend rojên borî de yanî grûpên çekdar destê xwe dayîne ser bi dehan hektarên xelkê Yên zeviyan eger tê ronahî bixê ser de û çi hûrgulî li wê derê çêbûn dema ku destê xwe dayîne ser darên zeytûnan û zeviyên çandiniyê. Belê mamoste, ev zincîra binpêkirinê yanî rojek bi tenê nehatiye sekinandin ji roja yekemîn heya niha. Di vê dawiyê de hin rêxistina mafê mirovan nûçe gerin dest ji gundê Mîdankê ev nûd dar bi hatine birîn. Ji xerbî gund yanî rojavayî gund lê mixabin ê yanî ê balkêş ji ji hacê ji yanî rêbenda peyda qeşan ve bi çend mitrî ve nêzîk e gav wê darê tên qutkirin. Nû dar hat qutkirin ev û ji xêrî wê erdên wan tên bin dest yanê diçînin. Nav erdên wan diçînin, zeviya diçînin yanê mîna genim, nîsk, nok. Ê xwedanê xal wir in. Roja din ser dikin genim hatî çandin ya nîsk hatine çandin. Gava ji bo gilê dikin dencem rizin mezarêm gava rizin mezarêm ji wir derin wan tedî dikin bi lêxistinê bi kuştinê ger wîn gilikin em ê we bikujin. Ebû Elî Odey ji bi xwe ji gundê Himsê ye. Ew hemî gund yanî kirî kirî memleka xwe mistewtaniya wî yanî kijan erdê biçînê kijan derê tên hilkirin kijan çavkê tên qutkirin tên birîn wekî vîdyoklîp jî gihîşt dest we. Belê. Baş e mamoste ew şer û pevçûna ku îro li navçeya Cindrêsê çêbûye Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Navbera grûpên çekdar de bû, xwe bi xwe bû, navbera grûp û grûpekî dî de bû. Hûrguliyên wê çi ne? Bele ev saet yekê du nîvro îro li gundê Hecilerê, ew gundê Hecilerê jî nêzîkî Cindirêsê ye, girêdayê bi Cindirêsê ve şoxlê sê kîlometre caba nêzîk e, teqrîben çar kîlometre caba nêzîk e. Ew îro di nav van de hat çêkirin. Bi xwe bi xwe hatin çêkirin û hemî tiştê wan ji ser ya muxediratê yan li ser diziyê ye ew yanî nekokî nav wan de ev in yanî ya li ser destê xwe dînin ser malên Kurda ev nekokî çê dibin û li hev din dikujin. Dirêj kir yanî di nav wan de ji ber ku ew ewna hemî ew in yanî eşîrtî ne. Di ketayê de eşîrtî ne yanî ger li eşîrkê dixin ew eşîra wan ji nefs wê ketîbê dijminî çêdibe. Li gundê Tisilûrê jî lê bixistin. Gundê Tisilûrê jî lê bixistin. Jê du du hatin kuştin û jê şeş jî hatin birînkirin. Sedemê wan jî belê yanî ji Feyleqê Şam bi yek jî ê mecmua Mecmuatul Mucahîdîn Mucahîdîn bû navê binyan bû hat kuştin qiyadî kir wana. Belê. Baş e gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Lubnanê ku tu min re bûyî bawayekî rast rast. Temaşevanê hêja biyayim gihiştine dawiya bultenê her şad û bextewar bin.